Salane li demê nêzîkbûna cejna Qurbanî bazarê kirîn û firotina pezî germ dibît. Lê bi gotina hin ji firoşyaran di îsal de bi sedema gîrobûn û nîvmûçeyan bazarê qurbanan lawaziyeka berçav bi xwe ve dîtiye. Xwedê ev sala alemê pare nîne û alem feqîr e. Heta vê gavê alemê çi pas nekiriye û alem feqîr e û miaş nîne û ev sala kêm e û alem xweş nakire. Gelek gelek kêmtir e gelek. Hingê kavir kavirê salê 400 a çû 500 a çû vê gavê kavirê salê çend zêde bû 300 a naşit. Erê xel neşit bikir pare wextê te nebit bila dînarekê bit. Hatina berdewam ya pazî ji derveyî Herêma Kurdistanê kartêkirineka rastewrast li ser bazarê firoşyarên pazî kiriye û ev yeke jî bûye cihê dilgiraniyê li def wan. Ev ê Sûriyê tê şikestinekî mezin û pêdayîn e. Ev xelkê vala dî neşê tê xwe bifiroşin. Li vêrê erzan e şeret wê de nî bihat firoşin. Ji wêrê tînin vêrê li vêrê jî nî bihat firoşin. Ê vêrê em neşin bifiroşin. Em xwedan heywanî em neşin bifiroşin. Xwedanê pazê geleka jê paz wê heyî berxê teyîn berxê xwe nefotiye bo vê rojê. Bo vê rojê wê lay vê rojê ku feydayekê jê bîntin. Ev roke dê berxê xwe yî te meydanê tirê lê divale kitin. Yê me dê yê em bêjinê bi 300 hezara ew dibêjine bi 250 hezara. Ew ji milê ew ji milê nîne. Meydanê vê gavê lazim e vê meydankê vê gavê me solek hebaya. Vê gavê vê meydankê wê dêk hebaya. Got ba va dalala guhê we lê ku dibitin. Ez ê bi keyfa xwe difiroşim, ew ê bi keyfa xwe dihişim, bi keyfa xwe difiroşitin. Di rojanên cejna Qurbanî de hejmareka zor ji qurbanan dihêne dan ji layê misilmanan ve û ev çende cejna Qurbanî de dihête kirin. Lê sererayî erzanbûna bihayên qurbanan di îsal de li beramber salên raborî lê her bazarê pazê sistiyeka berçav pê ve diyar e û bi sedema nîvmoçeyî û gîrobûna moçê moçexoran. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.